Dem baş temaşevanên televizyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî Rêzdar Cîhana. Mijara xeleka bernameya me îro li ser pêngava aştiyê ji derbeyên leşkerî yên Tirkiyeyê têk diçe. Gelo ew tiştên ku tên kirin ji aliyê rayedarên Tirkiyê ve dikeve çarçoveya projeyeke aştiyane û cidî de bo çareserkirina pirsgirêka Kurdî û destberdana Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan, gelo ew derbeyên leşkerî ê Tirkiyê ji sedema ew teqîna Enqereyê bûn yan jî dikevê rêbaza siyaseta Tirkiyê de. Di çarçoveya vê mijarê de em ê mêvanê xwe re gengeşe bikin. Ji xwe mêvanê me jî mamosta Welîd Çolî lîkolînar mamosta di bi xêr hatî. Silav û rêz. Her wisa mamosta Abdulwahab Xelîl siyasetmedar mamosta di bi xêr hatî. Belê mamosta em ê ji cem mamosta Welîd. Mamosta Welîd anha ev tiştê ku tê kirin ji aliyê rayedarê Tirkiyê ve. Gelo em dikarin wisa bibêjin eveya mîna destpêşxêrîkê mubadereke yan tenê jî ew wek carna tê tê gotin dibê itlaq tesrîhat ji hewayê re tenê diberdin. Ji bo meselê bijartina ji bo yê întîxabata û ji bo yê raya giştî. Yanî ev mijar bi xwe mirov kar ji gelek aliya diherê yanî. Yanî em bêjin wek sîstema dewleta Tirkiye esasen daimen di baskê wê na hen yanî. Lê tim daimen baskê şer ê herî xurt ew e. Baskê aştiyê yanî tim heyî lê di şert û mercêk derbas bûn dîroka Cumhuriyeta Tirkiyê de esasen tim û daîm yanî hikûmetê şer bûn tim û daîm yanî wek dibêjî xeyara şer tim a li pêş tim ew bû yanî eger em em sîstemê wan yek bi yek di gorî dîroka yanî deh saliyê ki ki derbas dibin wek sed saliya Cumhuriyeta Tirkiyê derbas bûyî tim û daîm Yani kê min ew yê ku Cumhuriyetê ku gildar ketine ya jî sîstemê ku Tirkiyê de kar kirine tê de ya jî sîstem wek îdara Tirkiyê kirine kê min ê ku ku mubadera yanî a aştiyê ku pêş dixînin yanî mînak ji wana mesela yek ji wan Turkot Ozal bû not dua de wek mubadarakê yanî derî vekir ew wesatetekê di wê çaxê di wê demê de wesateta Mam Celal bû taybet û hinek misteşarînê wî nahebûn ê Ozal hebûn. Ev xeyar di şert û mercekî taybet de ew jî ew kir yanî Ozal wê çaxê di yanî tê gotin ser zimanî konfederaliya Ozal bi wê navî tê gotin Ku Ozal dixwest dewletek rojhilatî berfireh û bihêz ava bike ji bo wê jî pirsgirêka Kurd didît kelem di vê meselê de. Ji bo xwest ki çareserîkê jêr bibînin û dema wî ji Başûrê Kurdistanê re jî yanî ew piştgirtiya ji Başûrê Kurdistanê jî yek ji wê bû bil esas. Ev ji alîkî di ji aliyê din jî wek bên vegerin mesela Necmedîn Erbakan di 97 de heta beşek ji artêşa Tirkiyê jî erkanê artêşa Tirkiyê di 97 de Wê jî hinkî yanî piştgirtî girt ji beşê mesela aştiyê re. Lê em dibînin û beşê dewleta kwîr a di hundirê Tirkiyê de a tedî guhertinek wek dibê nerm di Tirkiyê çêkir Necmedîn Erbakan hate li ser xelfiya wê jî birêz Ocalan esasen yanî ket tamşîtekê de ya jî ew ew kompla navnetewî ku li ser wî çêbû. Ji dervî wêna piştî salên 2002 jî em dibînin yanî di 2080 jî ev pêş ket ev mesela proje aştiyê û a dawî 2013 em dizanin got heya 2015 de ew Erdogan pêş xist. Niha tez yanî ser baweriyê anî. Ka gelo ev bi çi rengî yanî gelo cidiyeta wê heye tune ji bo wilo ez bêjim gelek wecihê wê nehanî. Yanî meselen Erdogan di 95 di 2050 de li Amedê li di di ewê de wek dibêjî komcivînek berfireh de gelerî di yanî eşkere kir ku gerek dewleta Tirkiyê ji gelê Kurd re lêborîna xwe bixwaze. Yanî di di ewê de bû di tirî di serê herema hikûm de bû û yekî vê gotinê bêjî mana xwe îtîraf bi dewleta yanî yanî heta Ew heye yanî ne ne fêmkirina ku ka gelo resmiyeta ku dewleta Tirkî çawa îtîrafê bi bi hebûna Kurd û pirsgirêka Kurd bike bi çi rengî yanî ser asta serokkomar ya serokwezîrê dewleta Tirkî îtîraf kirî. Ana di vê demê dawî de. Ser asta hikûmeta tedî a îtîlafî di orta MHP û AKP de îtîlaf dibin dibêjin pirsgirêka Kurd heye yani wextê gavak ser zimanê Dewlet Behçelî û bê gotin bê ji bê biratiya Kurda û Tirka û di vê cemhuriyetê de gerek yani her du jî di milên alîkar bin bi hevdû re mana xwe tê îtîrafê eşkere tê dike pirsgirêka Kurd fe dimînî çi dimînî aliyatê ê tedî go yani ka Erdogan hevqasî nerastî kir mesela ji 2002 de banga Erdogan heya 2013 jî tim digot aştî cîkî gotiye heger pirsgirêka Kurd gib kevçîk jar çareser bibe zê wê kevçiyê jarê vexwim yani. Yani evaya giş û pêk nanî di encam de em dibîn bê 2015 de çawa çi qirkirin bi serê miletê Kurd dianî. Di Nisêbînê, di Cizrê de, di Amedê de, di Sûr de, di Ewana de. Bê çi qirkirin di başûrê di başûr roj di Rojavayê Kurdistanê dikir. Yani dagirkeriya kir, guhertina demografîk ku di Efrînê Kurd ew ê kir. Di başûrê Kurdistanê de bi seda gund vala kirin netîca ew ê qirkirinê. Fe mesele bû mesela baweriyê bi rastî. Yani ka gelo niha ê me teqîma me ji ser ser van mubaderê gok dibêje em ne yani em li mukurkirina ew lê hatina mukurkirin ji aliyê dewleta Tirkiyê ve bo Kurdan gelo em bêjin wek Saddam Husên ew bi xwe wî jî ta giha asta ku hukmê zatî jî da Kurda ew mafê otonomî. Tevî wênekê jî mecazir ji Kurdan çêkirin û qirkirin ji Kurdan çêkir û ew koçberiya neçarî ji wan çêkir. Bi hezara Kurd dane ber çekên kîmyewî. Gelo em bibêjin wek rayedarên Tirkiyê dixwazin pirsgirêka Kurdî ji rihê wê ve çareser bikin? Em ê Yani mixabin, mixabin yani dewleta Tirkî bi fikrê Kemalîzmê jî asasin û heta fikrê İslamî yani ê İslamî yê tedî ku ana hikûmeta AKP temsîla wê nadike û berê jî gelek partiyê tedî wek Hizbi Selamê çêbû, Hizbi Demokratî ag ewa birê pêşengiya Adnan Menderes û wana bi şekil am yani beşê teyarê hinkî nêzîkî İslamî bûn û zêdeyê wêna beşê tedî ê dest pêşengiya dewleta Tirkî û tesîsa avakirina dewleta Tirkî wek Kemalîzmê wê ava kir. Yani her dua jî tu yani sedemên ku yani tu erdî ya jî tu bîa bîe ji bo aştiyê derfet jê nehiştin bi rastî. Yani meselen hikûmeta Cumhuriyeta Spî a em jê dibêjin a Kemalîzmê ew pêşengiya wê nadikir ew ê bê yani bêtir çi da pêş. Çê nabe tu ne Türk bî yani. Yani divê Tirk tek tek elem, tek ziman, tek dîrok, tek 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 kişî. Tevî got destpêkê de mamosta destpêkê de Ataturk ji Kurda re Kemal soz bû. Kurd rast ew ewa jî yani mesela kongresî wasê de di ê Erzuromê di berî wê nade yani ev yek 2019 2018 de piştî tedî ew îtîfaqiya a ew men a Mondres ku çêbû piştî wêna yani em dibînin çi qasî soz û çi qasî ew da jî tevê wê yani em a herî balkêş em bêjin yani mîsaqa milî esasen belkî ters tê gotin di em ê ser wê nakê ser mîsaqa milî jî em her cema mamosta Abdulham mamosta anha wekî ku em dizanin berî van derbeyên leşkerî û berî teqîna Enqerê bi du rojan ev pêngav ev ev tişt hat kirin ji aliyê rêberê Tirkiyê ve ser asteke herî bilind weka mamoste jî got Bahçelî eşkere got û Erdogan jî û êdî jî. Gelo ji bilî cidiyeta wanekî ji aliyê ve lê em dikarin bêjin ev êrîşa hovana ku di dema du roja sê roja de berdewam kir dikarin bêjin ev bersiv bû ji van tiştê ku hat kirin dawî anîna van projeyan bû yan van heger navê dest pêş xêrî bê? Belê. Destpêkê silav û rêzê me ji te re ne û çi kesên me guhdar dike û temaşe dike. Ana ji bo wek însiyatîf em ê lê binerin ya wek mubadere gerek em rewşê binerin. Gelo di kîjan demê de hatî gotin ev mubadere? Çima dewleta Tirk çima di vê demê de ev mubadere dixwaze pêş xe? Ê me ez çawa ez karim bi hevdû girê dim yanî heta ev encamên êrîşên ezmanî ser herêma Rojavayê Kurdistan ez dibînim ev beşek ji mubadereyê. Yek ji yek bêtir miletê Kurd têxin bin dextekê de. Ji bo Kurd bi şekil am ji xwe her kes dizanî yanî em wek insan Kurd umqê me nî Kurdistanî di her çar perçat heyî. Fe tesîra ey bûyerekê li Kurda tevayî tê kirin. Fe dewleta Tirkî jî vê muadelê xwe zane. Êdî dixwaze wek mantiqa û herêma yan hûn vê rast bin yan em ê dixwaze tim Kurda zeîf bike ji bo ser tawla hîwarê heger mubadarak çêbû ya ev mubadera selamê aşîtiyê pêş keve bêtir Kurd mewqifê wa zeîf bitê de. Hasil ev muadele hatî fêmkirin. Û tim dewleta Tirk jî hûn dibînin yanî di riya ragihandinê re bi Tim dibêje dibê Rojavayê Kurdistan girêdayî Qindî li ber Amûlo piçekî em em bi waqeiyet û bi zelal ji bo kesên me guhdar dikî jî bêtir em bigihên wê heqîqetê. Fe gava me dixe wê xanê de tim dibêje gava ez Rojava zeîf bikim ez Qindîl zeîf dikim. Lê em tim dibêjin yanî em wek Kurdê Rojavayê Kurdistan wek Rêveberiya Xwesera hazir li vir eno em girêdanê me rast em insan Kurd in umqê me nî Kurdistanî heye welakin ew pirsgirêkên daxilî ê di nava Tirkî de êdî em ne mesûlê wan in. Tirkiye îro dixwaze di vê mubaderê de dixwaze du tişta bike yek jê ew nakokiyên daxil derxij derve ya di dua heta Bibûre Mewsa Cenar Mazlum Ebdê jî ev Belê. Ev ev gotin got. Ji ber rastî ku heye yanî dixwaze tim nakokiyê xwe nî daxil êdî tesdîr bike ji herêma din re. Meşrûek demokratî tê avakirin li kêleka wê na. Bi xeddi nezer ser vî meşrûeyê demokratî nisbeta demokratiyetê tê de heye ya na, welakin ew cihê metirsiyê jê re. Fe tim êrîşî vî meşrûeyê demokratî dike. A di dua dixwaze Kurda zeîf bike ji bo sibe heger hîwarek çêbû ji bo mesela aşitiyê Kurd zeîf derbas bêne. Lê ez bawer im ev bi çendê cara dihawilîne. Negiyayî vî ermancê. Negiyayî vî ermancê ji ber îro Milet gava qediyak wî hebe, dozek wî hebe êdî ti carî bin nakeve. Yanî qediya kurdî îro ne girêdayî Qesed tenê ye, ne girêdayî ehzabên siyasî yê kurdî ye, ne girêdayî Başûr tenê ye, qediya miletekî bindest e. Ji bo vêna ti carî ez bawer nakim binkeve. Welakin ev mubadere gerek em binerxînin li gor demê, li gor zerfa hatî kirin. Destpêkê de got te ku belkî sedem hebin. Ana wek çavdêrên siyasî dibêjin divê ev Ev destpêşxêriyên ku ji aliyê rêberên Tirkiyê ve tê kirin ne ji xwe ve hatiye, ne ji valahîkê hatiye. Helbet fişar in li ser hana yan guherîn in di pêşerojê de, di paşerojê de dê çêbibin. Ji wê metirsiyê jî ewa wek fişarekê li ser Rêdarên Tirkiyê kiriye ku tiştekî wisa bikin. Belê rast. Ana li gor şopandina ji siyaseta gitê bicîkirin di Rojhilata Navîn de xweş tê xuyakirin. Yanî du dewletên sereke hebûn em bêjin wek Îranê wek Tirkiye. Duwelên NATO wa bi kar tanî di demekê de. Û ew qan xîlafatên qewmewî ya mezhebî yan taîfî li ser vî esasî van duwela jî bi cî dikir di riya va her du dewleta re. Ez bawer im îro ew her du dewlet jî gerek rola wana dawî bibe cem van duwelên Ewropî yan cem duwelên NATO. Rojhilatek navînî nû tê avakirin jê re. Li ser vêna Tirkî xweş muadele fêm kiriye. Zane piştî Îranê dora Tirkî ye. Fe tim dixwaze qediya Kurdî têxe nîtaqê daxilî de. Ana mamosta Abdullah bibore ana yanî em bêjin Tirk weke rayedarên Tirkî ye serkirdeyên ê di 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 serjorya siyaseta Tirkî dewleta Tirkî de gihane wê baweriyê ku rojê wan jî hatine piştî em bêjin Sûriyê piştî ku Îran Rast. Ew di wê qenaetê de ne, di wê baweriyê de ne. Mixabin carna jê dijminê me bêtir me dişopîne. Bêtir pêşeroja me dişopîne. Ji bo vêna dewletin ecîzê way em rast e. Fe ew giyanê vê qenaetê, giyanê vê qenaetê piştî dora Îranê wê dora Tirkî. Fe Tirkî ana dixwazî çawa bike? Pirsgirêka Kurdî bike qediyak daxilî. Werin em ê kar bikin ser, werin me li hevdu rûnên. Ji bo nehêlin duwelên NATO yan ev bêjin em bêjin wek Îsraîl, wek îro Amerîka gi mudaxela Tirkî bikin di nava xaka Tirkî de. Fe tim dixwaze îhtîwa bike vê meselê nava xwe de û qediya Kurdî tiştekî besît bibînî yanî eno wela di riya mirê çareser bibe. Mamosta Welîd aniha em car dî em bi ser vê yekê gor çavdêrên siyasî dibêjin û weka dibêjî ew ku siyaseta Tirkiyê dişopînin dibêjin ku Tirkî neçar e. Divê di vê pêvajoyê de berdewam bike yan jî wê wek sal wek gotina ku be Kurdiya dibê cilik ji bin wa were kişandin. Tirk jî gor ku çavdêr dibêjin dibê Tirk jî rayedarên Tirkî jî dibêjin dibê em ê bixwazin Kurda kontrol bikin. Bera di bin destê me de bin, di bin siya me de bilivin. Çêtir e ku siba Amerîka ya Îsraîl ya dewletê dî wa ji aliyê me ve tevgerekê bikin. Ta kîjan radeyê ev. Ana yanî bûyer bêtir girêdayî yanî ê manî pê tehalfa gel e ji xwe esasen. Tim û dayîm yanî tedî însiyatîfê gokçê dibûn esasen tim û dayîm ew însiyatîf ji aliyê Kurda bû. Yanî ji aliyê PKK ve bû ya ji aliyê Birêz Ocalan bû. Niha taybet yanî ev însiyatîf asas bi navê yanî ew tedî a gel e yanî Tehaluf Şab a Tirkiyê bi pêşengiya AKP û MHP'yê û bi taybet Erdogan bi xwe Ji xwe her du şepêlê ê dijminkarê Kurdan e jî. Erdogan bi xwe gelkî nêzîkî vê însiyatîfê nebûyî bi gotinekê dua belkî ew Ribas yanî yanî daxuyanî dayî ya nedayî yanî êk herî ê herî bêtir daxuyaniya dide bêtir Behçelî. Niha tiştê balkêş divê de ku nûj Behçelî bi xwe derketiye esasen yanî ewa ya. Ticarî bawerî çênabe. Çavdêrê siyasî dibêje dibê Erdogan ew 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 dehf daye gotiye wek cist nebadekê ji çima me ana destpêkê de me got Erdogan gelek siyasî yanî Destpêkê di dîroka wî na di 2002 heta 2015 dibîn Erdogan giş nerastî bi nerastî sozên derew bi mesela pirsgirêka Kurd re kirî. Fe vê carê yanî tê diyarkirin ku iflasê xistî di vê meselê û nikare yanî ew rol spart Behçelî. Wecekî nû ye yanî. Û bi taybet Behçelî ê gok tedî yanî ne Kurd qebûl dikin, ne Kurdayetiyê qebûl dikin, ne nav tiştekî girêdayî Kurdiyetiyê Behçelî qebûl nake. Ev gotin gok ji wî derket, mana xwe çi tişkî balkêş heye. Niha te pirs mamosta Abdulwahab kir, esasen a balkêş çi got hebûn û tinebûna dewleta Tirkî vê girêdayî ye. Yanî ew di wê baweriyê de ne got guhertinak çêdibe pêlak di Rojhilata Navîn de çêdibe esasen. Yanî îtîbarê jî ew ê nagir yanî ji tehalfata nagir. Taybet got dewleta Tirkî esasen dewleta got di hundirê NATO de a tersî siyaseta NATO meşiyayî Di dîroka NATO de ji 85 û di dua de heta ana a ge bercewendiyê NATO bi temametî pêk nanî dewleta Tirkiyê. Rast şerê cemdî de mumkin e heya astekê lê biner eleqê xwe ne ji Sovyet qut kiriye. Na yani di şerê cemdî de di zerba wê na de eleqê xwe Sovyet qut nekiriye. Di şerê çi çi herûbê ya Xelîc yani şerê Îranê û Ew eşkere bû şerê Kendavê. Çi ew siyaseta a jêr dibêjin çi tedî ew dibêjin tewazin stratejî. Ême em dibêjin siyaseta wek bê di ava şelû de ewa xwe berjewendiyê xwe pêk bîne yanî ava gerikî. Ji bo wê yanî ana giyayî wê wê merhelê got ev nema yanî merhela got tedî hîna wê siyasetê bimeşîn ew nemayî. Siyaset wadih e bi taybet got Tirkiye di demê dawî de yanî fermî eşkere dike dibêje zê derbasî mecmua BRICS bibim a yanî a tedî temsîla şerqê tê dibin. Ê di vir de yani ev ye sedemek aborî mamosta ev ye sedemek jê. Mesela aborî yani min e BRICS mecmua BRICS rast mecmuak iqtisadî welakin mecmuak siyasî bi derecê ula yani dereca yekemîn siyasî BRICS. Ve ji bo wê yani hêdî hêdî vedibin li ser Rûs û ser tedî wek bê êk derdorî Rûs û Sîn û vana ve yani çi qasî nêzîkî Rûs bibe qasî dûrî. Mamosta amilekî dî efû bibore amilekî dî tune ye ew kan ana Dibê ew pilingên asyewî û bêjin bê Sîn, bêjin bê bê ta meselen ev ew li di iqtisad di aborî de pir pêş ketin û Tirkî mal cihê xwe. Dibînên ku ev şerê ku berdewam dijî Kurda û dijî şoreşa Kurdî û tevgera azadiyê Ev yek jê gelekî ev sedemê sedemê sereke esasen yanî pirsgirêka Kurd belkî yanî niha mesela Yekîtiya Ewropa yanî tu bê lê binêrin Sedemên sereke ku Tirkiye belkî girê din tedî dewletek îslamî zehmet derbasî Yekîtiya Ewropa bibe lê tim şertê sereke ku Yekîtiya Ewropa ji Tirkiyê dibêjî divê hundirê welatê xwe demokratîkê tê çêk yanî vekirinekê ser qedayê belkî mercî ê herî ev ê herî serekeyî tê diyarê ji bo wê yanî Me newê bandora xwe ser aboriya wê jî bike. Yanî rast e bine ana Tirkî di demê Erdogan, di demê ew ê di demê Ozal de yanî meselê sînaiyetê û meşariyê û ew gelkî pêşxist piştî wê Necmedîn Erbakan wek muhendisekî, hendesyarekî mîkanîk pêşketî li xerbê xwendî ew wîna jî gelek projê yanî aboriya Tirkiyê gelkî pêşxist welakin daîmen tim û daîm. Ev pirsgirêkê ku Tirkiyê di pirsgirêka netewperestiyê tim bûyî yanî kelem jê re. Ana jî ji bo ku te dî em ji mesarê yanî ewa pirsa xwe em dernekevin. Ana jî tiştê ku heyî yanî Tirkiyê rewşa xwe rewşa yê nediyar e. Yanî pişt pişt pêv nayê girêdan. Yanî bibêjin bijardeyên. Ez ê ji te vê bêjim wek wek agahî yanî wek ser bir derbas bû wek çawa bû ez nema tê bîran bê kî çi merca bû bi rastî. Tê de ser mesela Rojhilata Navîn, projeyê Rojhilata Navîn ku terh dibe ya jî tê eşkere kirin di mecmua NATO de tê terh nîqaş ser çêdibe. Coğrafîk jê re ye, tedî wek resmekê jê re ye. Ew ê Tirkiyê êk êk tedî endamê êk ji beşê ji Tirkiyê ku di wê mecmuayê de jê şiya bi xeyd jê derket. Çima? Ji ber ku Rojhilata Navîn wê jî dişemilî. Te Tirkiyê zane ku guhertinê ku çêbibin. Di rojhilat sîstema di projeyê de ye. Sîstema dewletê, dewleta netewî. Ew sîstem bi proje yanî bi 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 ewê re bi nîzamê muheymin nameşî, nema dimeşî. Ana em ketin merheleyek din de, merhela ticareta ji dervî sînora, abir el qarat û em ketin merhelakê merhela ewlemê din yanî. Yanî Tirkiye vê li gorî pîvanên vê merhela hebe ji ber nîzamê alemî bi xwe jî di krîzê de yanî. Ev dewletê netewî yanî yê genî eger Îranê be ger Tirkiye be ger Sûriye be ger ew bi çi dewletê ku li xwerî vêna xwe eyar neke meselen em ê mîsalkê bînin. Dubey xwe çawa xwe xwe da qebûlkirin bidê ji ber sûka vekirî. Rast. Şengahayê sûkayê vekirî ye. Hewlêr ana bi alî vekir yanî sûka vekirî de ev sîstema ku a tedî wek bê nîzam alemî ku wê dixwaze. Sîstema dewletê ku îhtîkarê bike meselê gumrikê û ew û bavê ji ser û tedî ew yanî ew ne. Û ji xwe ew bingeha esasî rewşa ewlekariya wî welatî divê ku saxlem bê ta ku îstîsmarat werin û belê. Mamoste Ebdulhab anha Dema ku rayedarên Tirkî behsa vê pêngava aştiyê û wê yekê dikin, sê tişta bi hev ve girê didin. Yek jê pirsa Kurdî, Rêber Ocalan, berdana wî û Mîthaqa Millî. Di axaftinê wan de, di gotarên wan de va tiştan bi hev ve girê didin. Gelo çi sedem e? Çi pêwendî di navbera var sê weke dibêjî pirsa de hene yanî? Belê. Ne dîsa em karin bêjin ew tim li pirsgirêka Kurdî dinerin yek perçe. û ew emqê Kurdistanî jî lê dinerin. Dewleta Tirkî giyayê xweş wê baweriyê û kesin wek kesayetê Rêber Ocalan êdî ew karî çareseriyê bike ji bo Kurdê Bakur. Karî di aşîtiyê jî kar bike. Karî em bêjin çareseriyê jî jêr bibîne. Li ser vî esasî tim çareseriya wir girê din bi Rêber Apo re û ji bo wilo jî ana tu dibînî bê çawa dikin û muhawelatê wa çi ne. Ya din jî mesela Rojava çima pêv girê didin? Dîs em karin bêjin ew li me dinerin wek Kurdê Sûrî eno em girêdayî cîhetekî Kurdî dinin. Ew cîheta Kurdî îro temwîla wêna ji vir e. Demekê dide vir. Fe li ser vî esasî êdî tim dixwazin her perçakî bi êdin zeîf bikin. Ev heqîqetekî yanî ew Tirk tim vê nadibêjin yani. Welakin a herî muhim mîsaqa milî. Çima mîsaqa milî îro tu pê têv girêdanî yanî. Bala xwe bidin yanî mîsaqa milî dewleta Tirk mamoste jî ana got dewleta Tirk dizane îro mesela hebûn û nebûna wê ye. Fe îro gava çiqa karibe gavna bide pêş êdî pirsgirêka Kurd wecihê wê derdikeve. Ne tê qebûlkirin di Îtîhada Ewropî de, ne tê qebûlkirin di herêmê bi giştî de, ne tê qebûlkirin di nava NATO de û tecawizatê di nava NATO de her kes dibîne. Fe li ser vî esasî ji bo xwe xurt bike di herêmê de û di Rojhilata Navîn de bêtir xwe xurt bike û ji bo bayê guhertinê jî lê nexe ji ber ev bayê guhertina Rojhilata Navîn bi rastî li ser her kesî rê bê. Fe kesê nikaribe xwe pêş xe wê di cihê xwe dibîne. Fe Tirkiye ev muadele xweş fêm kiriye. Êdî Tirkiye dixwaze çawa bike ji bo mesela mîsaqa milî Tirkî giyayî wê qenaetê ez çiqa karibim ez xurt bim êdî ez karim bêtir beşê xwe zêde bikim di xerîta nih de di Rojhilata Navîn de. Niha em bêjin weke nerîna ew baweriya rayedarên Tirkiyê li ser pirsa Kurdî. Yani pirsa Kurdî wek pirsek siyasî, pirsek cografî, dîrokî yan jî tenê girê didin bi çareserkirina pirsa weke em bêjin berdana Rêber Apo ji zindanê. Yani tenê wilo di vê çarçoveyê de yan pirsgirêka Kurdî wek siyaset, wek hiqûq, wek maf. Belê belê ne ana dîsa em karin bêjin. Pirsa Kurdî ne girêdayî şexsekî. Ne girêdayî partî. Ew ser wan dibêjim, ser Tirkan Rast, rast e, rast e. Ez em jî em karin bersifê jêr bidin. Ne girêdayî şexsekî, ne girêdayî partîkê tenê ye. Pirsgirêka miletekî. Fe wek dewleta Tirk tim dixwaze têxe nîtaqa partîkê mueyen de yan kesayetekê mueyen de. Ew jî zanin yanî di wê baweriyê de ne kesayeteke wek Rêber Ocalan êdî mifta çareseriyê pêr heye eger şert û merc jêr bên hazirkirin. Fe ev gotina şert û merc gelo dewleta Tirkî kari jêr ca yanî temîn bike wî zemenî jêr çêkî yan na. Bi rastî ev li gor pêşketinê di Rojhilata Navîn de ê wê çê bibin. Fe ji bo wê na em tim karin bêjin dewleta Tirkî tim însiyatîf û mubaderê xwe li gor demê pêş dixe. Îro bi hacetê vê mubaderakê wilo ye. Dixwaze qediya Kurdî têxe nîtaqekî teng de, nîtaqekî daxilê Tirkî tenê ye. Rixmê em her tiştî zanin yanî îro di Rojavayê Kurdistan dixe, dibêje ji ber evana girêdayî perçakî din in. Feîzen tê wê manê em Kurd umqê men yê Kurdistanî îdî dixwaze ji hev bixe. Dixwaze qutkirinekê çêke li qaba me de. Belê mamosta Welîd nizam dixwaze tu ser vê meselê tê jêkê bêjî. Ew mesela Mîsaq el Milî çi çi girêdana wê navbera mesela Kurdî de heye. Yani ya berdana mesela Rêber Apo. Yani divê mesela Mîsaq Milî de esasa tedî me ew ew anî me got Mîsaq Milî ku dihat terhkirin bil esas. Yani wek di kongrê ew ê de ê yani ê Erziromê de piştî wê tekîd bû ê Sîwasê de tekîd bû. Yani tê de tedî 2000 û yani 1920 de esasen iqrar bû yani tê de wek wek berlemanê Meclis Ume Tirkiye wêna iqrar kir. Lê ew ew tiştê ku hebû di mîsaqê de esasen ne dewleta yani yani a mîsaq çi mana wê bû yani mefhûmê mîsaqê çi bû got yek yek gotina pêkhatên di Tirkiyê de yani ne dewlet ne ne Tirka tenê ev mîsaq derxistî Kurd jî beşdarî wê nabûn, Çerkes jî, Ermen, Ermen, Yunan temametî giş yanî di wê meclisê de esasen wê dest pê kiribû. Yani ew ne hinek hinek dibêjin mamosta dibêjin dibê ew berê dewleta Osmanî hebû tê de wek Kurd şibh wek bêjin îstiqlal hebû, maratî Kurdî hebûn. Yani dixwazin li wê ew ew temsîla Kurda yanî hebû beşekî tedî wek beşekî çawa ne ne di çarçova eşaira de beşek hebû yanî ew ew yek tedî jêr tedî dibêjî dibê serokê rabita ew ê bû Hesen Xêrî jêr digotin lê ne ne temsîla eşaira dikir yanî wek rabitakê bû ew rabite Esasen di wir de Hesen Xêrî beşek ji wê bû yanî beşek ji wê mesela Mîsaq Milî vê dayê jî heta bû beşek ji Lozanê jî yanî. Di Mîsaq Milî mefhûmê wê na nerîna birêz Ucalan lê dinere. Dibêje ev mîsaq ne ji mafê Ataturk bû, Mistefa Kemal gog di 25 de tenazil kir ji Brîtanya re, ji mesleha Brîtanya re. Ev mîs ev coğrafya gog heyî em jî pê manîn wek Kurd em pê manîn. Taybet Kurd yani çimkî ev coğrafya gog heyî yani ji Helebê bigir heta tu di Kerkûk û Musilê derkeve ev Kurd im temametî. Yani emeliyên te beşekî ji vê coğrafya gog heyî em çi navî lê bikin bela bikin Kurdistan bi Tirkiye bi Anadol bi çi bi te beşekî te teqsît yani te bo wek dibê çi Beşek ji perçekirina Kurdistanê yani emeliyet. Niha em bêjin wextê Kurdistan nav du perça de bi mesela Faris û Tirk bin çareseriyayê ne ew pirsgirêka belkî ê niha bela bûyî yani yani esasen ew wek dibê nikûsa mîsaq milî ga Erdogan bi bi yani kir bi Kurdan re ew bû sedem ku Kurdistan di perçê di lê zêde bû. Û caran bê dibêjî yani dibêjê Yanî mîsaq milî bi rengê ku em dibînin ku meselen di nîzamê sîstema federaliyata diya ji konfederaliyat mumkin e ji ber bendek di mîsaq milî di bendek heye û di wir de ew wek wesîqake ji Umma Mutehîde bi xwe jî derket. Ewana esasen li ser şixulîn yanî Ozal jî ev ev belgeh da yanî diyar yanî eşkere kir û birêz Mam Celal jî di wê demê de yanî niha ev vê vê sîranê Cengîz Çandar vêna dibêje di muzekeratê xwe de. Dibêje ew bendaya ji mafê yanî ev perçeyê mesela ilhaq bî bi Iraqê bi ya jî bi Sûriyê bi mesela. Ji mafê wan a yê bi taybet Kurd in. Ji mafê wan e gidîsê dawa bikin, gidîsê vegerin coğrafya xwe yê a esasî yanî demî Tirkiyê bibin fî hal di haleta ku ew mafê xwe ji dewleta merkezî ya Iraqê ya Sûrî nestînin. Taban wê çaxê Sûrî ne gelkî li pêş bû, Iraq bêtir li pêş bû. Fe ji bo wilo ev mefhûmê mîsaq milî vî vî siyaqî di gerek çareser bibin. Yani digelek wesaqat jê Bêje ana wisa ev weke teweccuha ku heye yani Na ana ana Kurdê Sûriyê jî Kurdê Sûrî jî demî xwe bike û vê projeyê de. Tirkiye nerîna xwe ana ana a heyî yanî. Bi çi nerînê lê dinere? Ew mîsaq bilî unsurî lê dinere yanî. Yanî çawa meselen wê vê dibêje a min e. Yani dibêje ew Kemal Atatürk tenazil jê kirî ne ji mafî wî nayê tenazilê jê bike em hîna jî mutemesik in ya jî girêdayîn wê coğrafya giçûyî. Ne? Lê çi dixwaze, bi çi rengî dixwaze? Mesela vê tehîra vê guhertina demografîk di Efrînê, serê kaniyê û ewê di giştî çê dike ji bo vala bike ji Kurdan ku hinkî dibînin yanî coğrafîk siyasî ne a heqîqî demî a xwe bike. Ê di vir de yanî ev mîsaqa ku Tirkiye dibêje ev mîsaqek esasen yanî unsurî em lê dinerin. Ve ji bo wê yanî mîsaqa milî di nerînê wê hene ev nerîn nerînek heye em karin jê re mîsaqa milî a demokratî û a dijî em bêjin tesmiya kêm lê bikin a unsurî bi vî rengî yanî mero kar tesmiye bikin. Belê. Mamosta Abdulwahab anha em ê wek ev destpêşxêriya ku tê kirin ya tiştê tê kirin derahanê û ji xwe li dû vê neke ev derberê leşkerî wisa seranserî Rojavayê Kurdistanê Em dikarin bibêjin ev wek bû wek têkçûnekî ji vê projeya her ji vê pêngava her. Belê. Ji xwe yanî ev dîsa destpêkê jî me got. Me got ev jî Tirkî lê dinere wek beşek ji mubadera xwe. Ji bo vê mubaderê bi serxê li gor nerîn û şertê û mercê Tirkek tê derbas dibe, êdî dixwaze Rojava jî zeîf bike tê de. Yanî ew dibêje çiqa ez Kurda zeîf bikim, êdî ser tawlê heger di pêşerojê de ev hîwarat çûn pêş de, êdî bêtir em karin dextekê ew fişarekê li Kurda bikin. Ema dîsê git wer wê mena sereke yanî Tirk çima dixwazin êdî destê xwe dirêj bikin di herêmê de. Yanî mesela wan ne bes girêdayî wela mîsaqil milî tenê ye. Êdî ew dixwazin hacizekî li pêşiya dewleta Tirk ji xwe re ava bikin. Ew hacizê han gi têkeve pêşiya NATO û guhertinê gi NATO dixwaze di herêmê de bike. Ew jî giyan wê baweriyê bi çi girêdana em bêjin hêzên Kurdî yê eskerî û neqeba NATO di vê dema dawî de çi heger pêşmerge bin, çi qesede bi di Rojava de. Fe tim dixwaze êdî wê xerabiyê bike di herêmê de. Bira em ji bîr nekin yanî îro tiştin din destê dewleta Tirkî de hene. Îro DAIŞ destê dewleta Tirkî de hene. Em dibînin ew jî zanin gava tehdê Rojavayê Kurdistan bikin êdî tim kare DAIŞ dîs pêş xiyan. Ew jî zanin xeteriya DAIŞ çawa di herêmê de ye. Hîn hevsarê hevsarê DAIŞ destê Belê belê destê Tirka de ye ji bo wilo tim êrîşê xwe qut nake ji herêmê. Ev yek jî. Ya didwa ji bo dextekê wek me got bike yan siya yan a tim dixwaze qediya Kurdî di şexsê partîkê de lê binere. Ev sê sebeb in tim êrîşê Tirka li herêmê qut Her hewldanê wana kê ne mamoste aniha tiştekî dîtir. Ana bi rastî jî di dirêjehiya dewleta Tirkî de ji xwe Kurd bêbawer bûne ji aliyê rayedarên Tirka ve ku ew damin ew weke dibêjê ne tune yanî weke dibêjê ne got ya di bin siya navdewletî de. Ana Tirkiyê van helwestê xwe û diriya hin rêyên taybet de di ragihandinê de bi yan siyasetmedar bin yan jî diriyên taybet re wisa naxwazê dixwazê wisa derzbûnekê têxî nava Kurdan bi xwe bi xwe de. Çi Bakurê Kurdistanê û li ser seranserî jî Kurdistanê. Belê, ana gelekî ser ragihandinê di vê demê tê gotin ên û Tirk dixwaze meselen di nav partîkê de yan Partiya Karkerê Kurdistan êdî dixwaze wek şeqekê têxi nav wa de. Eno bide xuyakirin va terefek jê aşîtiyê dixwaze û terefek din jî îro em bêjin êrîşên îrhabî li Enqera kiriye. Lakin gerek em lê binerin wek cismekî mutekamil îro. Îro kam bêjin em heqaqa bêjin. Yanî îro heger mişkila te û pirsgirêka te bi Partiya Karkerê Kurdistan Temam kerem bik wa qindîl heye, kerem bik êrîşê xwe bik. Di nava berlemanê Tirkî de mumesilên hene girêdayî Partiya Karkerê Kurdistan nerînê xwe eşkere dibêjin. Êdî çima te êrîşê xwe tîne Rojavayê Kurdistan? Ev jî yanî xanek pir giran e û pirsek gerek em ji xwe pirsin wek Kurdê Sûrî. Tê wê manê tim dewleta Tirk êdî dixwaze xîlafê û tezîyê têxe nav ew kesên xurt yan partiyên xurt yan partiyên sereke. Ji bo vêna tim dibêje dibê beşek heye karê irhabî dike. Beşê din jî va ez jê re amadekar im. Welakin gerek em newlo lê binerin wek Kurd em bêjin îro pirsgirêka te bi. Ji bo mesela Kurdê Bakurê Kurdistan heger pirsgirêka te bi war heye êdî dikare mualeca xwe bi war bike di nava berlemankî de. Wê çaxê partîk mezin heye dikare nîqaşê bi sekreterê û bi rêberê wê bike. Ya din jî heger tu bixwaze şer bike û êrîş bike kerem bike wan qadê şer jî wa hazir in yanî. Mamosta Abdulhab wisa aniha yanî em bibêjin Di vê asta wisa a herî bilind ji aliyê pêşketina cîhanî de miletê Kurd yanî maqûl e wek bi erebî êno hîn rayedarê Tirkiyê wek zemanê Ataturk û wî zemanî pirsin ku Kurda xapê li Kurda bikin yanî. Belê belê ew ew piştî sed salî êdî dixwazin dîsa eyn wek mesela Çawa gotin ku wellahî va em Kurd em birê hev in û mîsaq jî hat avakirin, Lozan jî girî çû. Êdî dixwazin ana piştî wê sesayê dixwazin teqsîma nih li gor xwe eyar bikin. Û em tim dibînin yanî heta tesrîhatên Partiya Karkerê Kurdistan dibêje em amade ne ji hîwarê li selamê re welakin em nayên xapandin jî. Ez bawer im ew êrîşa li Enqera çêbû, delîlek wadih bû ke enû digotin Erdogan Êdî rast e, em di selamê jî hazir in û em di şer de jî hazir in û destê me dirêj li her derê. Belê. Mamosta Welîd baweriya te de ger ku ev tiştê hanê were kirin wek em bibêjin wê destpêşxêrî wek Kurd wê wê zû bi zû devêyekê herin yanî em bibêjin nêzîkayiyê li Erdogan û rayedarê Tirkiyê tevdekî bikin derbasî projeyeke aştiyê bibin. Wisa bawerî li ba Kurda heye. Yani hana piştî va bûyerê ku çê bûyî û dagîrkirina Efrîn û Serêkaniyê û tiştê ku Erdogan kirî. Wê baweriya Kurda gelo bawerê ku derbasî masekê li ser masekê rûnin bi hev re projeyê gengeşe bikin. Zanî di baweriya min de yek ji ji xeyaratê aştiya esasen şer e. Yanî tu şer dikî ji bo ku tu mafê xwe yê bi rengekî ya li ser masê rûnê û ya jî tu mafê xwe bi şer dibînî. Yanî yek ji her du ji bo tu bigihî aramîkê yanî azadîkê. Yan tê bi şer tê dijminê xwe bişkînê û yan jî tê ser masê tê pê rûnê tê bigihî çareserîkê hevdû. Niha tinekirin yanî vayê tecrîbe ev serê sed salî dewleta Tirkiyê qirkirin û kuştin û îbade û ew Yanî negiya ti encamê. Di encam de em dibînin pirsgirêka Kurd ro bi ro bêtir xurt dibe û ro bi ro ew dibe. Niha qenaeta Kurd jî ev yanî Kurd jî dizanin ku ev ê tekoşînê giş kirine dawî de gerek yanî çareserî ji vê meseleyê bê dîtin baweriyan bide ê yanî birêz Ocalan esasen di va meseleyê xeyalê aştiyê de ew wîna gelkî bêtir yanî bêtir ew wîna kar kirî ser. Yanî heta di meseleyê belkî geleka de şaştî jî fêm kirin gotina de mesela cîkî gotî ez dixwazim xidmeta dewleta Tirkî xidmeta Tirkiyê bikim yanî. Yani esasen yek ji mesela xidmetê ev yani. Wek dewleta navba Kurd û yani esasen yek ji xidmetê ev yani. Ne no wala dibêjî dibê belkî xwe ew kirî xweşkenandî xwe ew kirî. Lê heqîqeten yani di heqîqeta xwe de alîkariya dewletekê bikin Tirkiye be eger Anadol be eger Kurdistan be çi be elmûm ev coğrafya ev tê hevdûr jiyan dibin. Ew dixwaze xidmetê bike bi vî şêwazî bike. Yani şêwazê çareseriya aştiyane dixwaze vê bike û ev însiyatîfê ku kirin û ji bo wê jî esasen biner yani ez dixwazim vê jî bêjim ev gotin. Birêz Ocalan 25 salî zindanê çêbûye. Tecrîbeyê wî gelkî çêbûn yani. Rastî jî tecrîbeyê wî di meseleyê aştiyê de û Di fêhma heqîqeta bûyerên cîhanî ya jî siyaseta navnetewî xweşik ji hevdu derxistiye. Fe ew dizane ku Tirkiye di merheleya ana di bi rastî jî bi hacetî çareserîkê ji rewşa xwe re biner. 2010 di Birêz Ocalan nirîna xwe yê siyasî dayî di paraznama pênca de, di beşê dua de, di beşê dawî de. Hîna ev bûyer giştî nebû. Yanî tenê Iraqê di meseleyê de bû. Efxanistan û Iraqê di meseleyê de bû. Birêz Ocalan eynê vê bûyerê dibêjî, Dibê Rojhilata Navînî nih wek bê wê tehalifatê de navnetewî wê çê bibe, Tirkiyê xwe tehalifa a xwe yê klasîkî di xwe cî negire cê wê tê tinê wê ew jî wek Efxanistan wek Iraqê dê. Û ana roja îro Tirkiye neçar e ku. Ji bo wê jî ez vê dibêjim yanî biner ev însan Gihayî wê baweriyê ku 25 salê xwe qedandî tiştek di jiyanê de. Mamosta ana tişkî ew baweriya ew tê de û ez jî di wê baweriyê de ez dibêm gelek her di vê baweriyê de. Birêz Ocalan dernakeve ille bi aştiyê derkeve. Yanî te dî ana belkî pirs çêbû nû ka gelo em dikin ji bo azadiya wî ya a Kurdistanê na. Ew dernakeve esasen ge azadiya gelê Kurd tune bi di meseleyê de ew dernakeve. Nema tiştê di jiyanê de nema bi jêr pêwîstî ku gelek ji bo xwe ew bike. Ew dernakeve. Lê rayedarên Tirkiyê, rayedar bibûre ana rayedarên Tirkiyê bi vê sivkayiyê li pirsa Kurdî. Weke dibêjin dibê em ê ku Rêber Ocalan wê were parleman wê xîtabeke gotarekê bidê ku em nema teroristiyê dikin. Vî hawayî. Na newlo. Vê nerîna sivkayiyê. Ne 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 newlo ya. Ev Bahçelî esasen tedî tiştê gokpêr derket ev bû yanî. No gerek bêjê ino ez trola PKK hel dikim yanî. Bi vî rengî dibêje. Lê wê newlo bina. Yanî mumkin ana ev meselê siyaqê çareseriyê û lihevkirinê ana PKK hel dibe, dewleta Tirkiye hel dibe, ev siyaqê mufawedata ye, eleqa me ne jî. Welakin bi vî rengê em dibêjin. Rengê ku Ocalan derkeve ser ew ê bê PKK trolê û bera xwe çareser bike ev çênabe. Ve dûrî wek dibêje dûrî hêviyên Behçelî û dûrî hêviyên esasen dewleta Tirkiyê ha pîrê wê û bi jorê wê ne. Tiştê ku çêbibe bûyer li ser tawlê wê çêbibe. Ew tawla mufawedata ger eşkere be ya jî veşartî be bi sir. Ew ê çêbibe. Mumkin bigên tifaqê bê jî bê çek agirbest. Ger ku cidiyet hebe. Beriya giştî Ger ku rastiye hebe. Wextê ku rastî cidiyet hebe. Ez vê dibêjim. Cidiyet jî ji aliyê dewleta Tirkiyê de ana yanî ew dizane çawa yanî êk bi hacetî vê meseleyê bêtir ew yanî. Ji ber ku ew zane di rê pêşiya wê nî. Ya wê wek ew ê lê bibe yanî wek Îranê wê ji ber ku ana Îranê tedî hêdî hêdî pûş dikin. Wê wek Îranê lê bû ji xwe bezişkçiyan beriya mehekê got ku yanî Îran berv bi teqsîmê dere Kurdistan û Azerbaycan û Bilûzistan û ew ew ev û ji hev kevê. Xozistan û evan. Wê Îran bilo. Tirkiye jî eynî ew terkîbe Tirkiye de. Rast. Yani eynî ew. Mamoste ana tiştek belkî gelek caran nayê gotin. Tirk gor got werê rêjeya Tirka nisba Tirka di Tirkiyê de nagî belkî 20 sedî. Na yani ew qelî rast e. Va bijarek din e yani karin tedî vêna meselê antropolojiya ew. Belkî Tirkî duwê meselê difikirin ew ya Kurd difikirin. Siba parçebûn çêbê siba ev tiştê ku îro li Sûrî çêdibê li Tirkiyê wê Tirk namîn û cihwa di Tirkiyê de. Rast e. Belê. Mamosta bi rastî ber em ber bi dawiyê ve diçin Mamosta Abdulwahab Di baweriya te de em bibêjin ev projeya aştiyê Belê. Yan bibêjin em û badera ha wê cihê xwe bigire û ciddiye ji aliyê dewleta Tirkiyê ve ji aliyên dewletên herêmî rola wa di vê yekê de heye dewletên wek em bêjin ê mezin rola wa di vê yekê de heye yan na? Belê. Bi rastî ana em bêjin ziyareta û hevdîtina Kak Nîçîrvan berî demekê li Tirkî ez bawer im ew jî dikeve vê di vê nava vê mubaderê de. Ya din jî bi rastî em tim em em dehê cara em dibêjin ji bo cidiyeta Tirkî em zanibin rastî ya na gerek em em li zerfê Rojhilata Navîn bina. Zerfê Rojhilata Navîn îro li dijî dewleta Tirkî. Fetê wê manê Tirk mecbûr e. Mecbûr e destê xwe îro bide Kurda û çareseriyê ji qediya Kurdî re bibîne. Welakin bi çi rengiyê, çawa bibe, êrîş berî wê hebin, êrîş bêtir xurt bibin, bixwazin terefekî zeîf bikin bi rastî ew di riya çareseriyê re ye. Mamoste bi rastî dem nema dê nê xelekê de mamoste pêwendî di navbera vê yekê û mesela ew meşrû ew projeya Şerq el Ewsat el Kebîr Rojhilata Navîn a mezin divê Pêwendî eleqe navbera vê heye? Bêguman, bêguman heye yanî. Tedî ev pêla gog heye esasen ji ew ê dest pê yanî şerê Rojhilata Navîn ne ji niha de ye ana ji salên 80 de yanî belkî ji 70 de bijî esasen. Ev projakî Emrîkî baş xeyî taybet yanî. Lê demî wê bû İsraîl not û siyad demî bû ser esasê kitêba Şimon Pêrez li ser mesela şerq Rojhilata Navînî a tedî Şerq Ewsat Cedîd bûyê rengî de. Lê yanî tiştê gog heyî niha tehalfa yanî hevgirtina İsraîl, Brîtanya, Amerîka ev bêşkenandin yanî hevgirtinek bêşkenandin. Niha ev ê din gişt guhertinê de ne. Yanî Tirkiye be, Îran bi guhertinê de ne, evana temametî guhertinê de. Ê sabit ev in. Ê go bi hev re wek heyvekê dişeklîn ev in. Ê ana Rojhilata Navîn de go li go tersî wê nabe. Ana ev Tirkiye de ev însiyatîfa gok heyî. Heger ji dervî projeyê yanî wek ji dervî berjewendiyê van her sî dewletanê ya jî bi taybet Amerîka em bêjin ji dervî berjewendiyê wê nabe asasen pêk nayê û nayê qebûlkirin ji terefê wan. Belê mamosta bi rastî dem nema mamosta Welîd Çolî gelek spas bo beşdarê te di vê xelekê de. Spas spas. Her wisa mamosta Abdullah gelek spas bo te jî. Belê temaşevanên televîzyona Rojava bi vî hawayî bigihan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û bêvanek din bên di xêr û xweşiyê de.